Di dilê min de kelecaneke nedîtî. Li ser lêvên min, li ser lêvên min navê te rê ber bi te ve dirêj dibe. Di her kêliyê de ez te dijîm. Dilê te bi agirê dilê Mazlûm li Karakoçanê lê dide. Dilê min di devê min de dibe helbesta dawî ber bi dilê te ve diherike. Hesreta me di bêrîkirina zarokekî 17 salî de xwe li parka geliyê pêrê digire. Em dibin ba û pelên daran direqisînin. Carna em dibin rêya Gaxmûtê, carna em dibin çayek li ser lêvan têne vexwarin. Çavên te, ew çavên te yê xezalî, di nêrînên te de wateyek kûr, di sekna te de bedewiyekê zelgulekî. Porê te, porê te têlên tembûrê li kada evînê govend digire. Lêvên te lerzok, destên te germahiya rojê, bazenda ji moriyên kaqibo dest dike qirika veqetînan. Veqetîn duqatî dibe. Em digîne hev, şa dibin, melûl dibin, asê dibin, xemgîn dibin. Em li kada mîhrîcanê dibin straneke evînê, rind birin, ha rind birin, delala dilê min birin. Saet nîvê şevê berê min li Munzirê, çavên te li dû min xwînî dibin. Rê li pêşiya min dibe fetla mar, fetil dide xwe, dişele di nav çiyan de. Şev, şev bi ava Munzir dibe yek, deng dide çiya, deng dide helbestê. Helbest dibe tu di nav şînahiya daristanê de darek hişk, bi hêstirên çavên min digirî, dike hewarî. Tevlî dilê te erd û ezman dibihîze. Hêvî xwe dispêrin jar û Ana Fatmayê. Ana Fatma dibe çare ji hêviyan re. Li Halvoriyê Li Halvoriyê em dibin parçeyek civîna 37an. Besê dibe şahîdê evîna me, Zarîfe dibe şehîdê eşqa me, Elîşêr dibe şahîdê hêstirên çavên me. Pîr Sey Riza mara me dibire, em dibin yek. Navê evîna me ji newala Seyxan û hetanî jar û dizguno bi şeş tîpên zêrîn li ser çiyayên tê nivîsandin. Bi şeş tîpên zêrîn li ser çiyayên tê nivîsandin.